Spas zor bo te û bo temaşevanê te yî hêja. Êvara we teva bi xêr be. Doktor tê bîra te cilê eskerî li te bûn, min tu ji Ukrayna kirî mîvanê xwe dema ku şerê di navbera Rûsan û Ukrayna de dest pê kir. Tê bîra min û ana jî carekê din jî nîh doj Ukrayna ez jî virim hatim mêvantî li gel we û li gel xwişk û birayê xwe. Carekê din bizî virim Ukrayna ez behwerim carekê din jî tê bi cil û bergê eskerî min bibîne li Ukraynayê. Aha, bê sîlah. Bê sîlah, belê. Bê sîlah. Dîplomatî, karsazî, businessmanî. Diktor dixwazim destpêkê bizanibim çend yan jî çiqas Kurdên ji Rojavayê Kurdistanê û yên Sûrî li Ukrayna hebûn berî ku şer dest pê bike? Berî du salan yanî. Berî du sala ez behwerim nêzîka 5000 Kurd hebûn li Ukraynayê. Îro roj ji wa kesa belkî Sada nemane ji wana. Zêdirî wana derketin Ewropa li gel miletê Ukranî dema ku destpêka şer dest pê kir û derketin Ewropa li hemû bajarê Ewropa ne. Li Elmanya ne û li derhênê derketin Brîtanya hinek heta gihiştin Emrîka jî li gel miletê Ukranî gelek ji wa nasnameya Ukranî jî bar hebûn û gelek ji wana bê nasname bûn jî belê tev destpêka şer de tev qebûl kirin. Baş e. Ewropa ne. Okey. Doktor Ferhat niha meselen ji nêzîk ve agadar im dema ku Ukranî nû yanî berî du salan derketin welatên Ewropa qîmeteke mezin dîtin û yekser îqame wergirtin û alîkariyên madî standin û piştî du salan êdî îhtîmama Ewropa bêhtir weke berê bi bi Ukraniyan nemaye. Mesela niha min nûçeyek pêşkêş kir. Êdî hêdî hêdî dixwazin ji Ewropa derxînin. Çarenivîsa wan bi taybetî ya Kurdan wê çi be diktor? Wê vegerin Ukrayna li gor nerîna te? Ez bahwer im li gor dan û standinê me bi bi hikûmetê ê Ewropa ve yanî eynî qanûn û û tiştê ku bê tetbîqkirin ser Ukrayna ser wa jî bê tetbîqkirin. Heger Evro roj kêm bûyî qîmetê peramberê Ukrayna li Ewropa ne ji bo ku qîmetê wa kêm bû. Em tev dizanin Ewropa destpêka wê ji nahiyak mirovatî ew kesana qebûl kirin yê Ukraynî. Bes dawiya dawî bo wana pêwîst in ew kesana bi kar bibin, ew kesana îş bikin, ew kesana tev wî miletî bin, tev wê sîstemê bin. Fe her kesî ku îro roj ê ku tevlî ziman bût û tevlî kar bûyit Wê îqamayê na bidênê û nasnameyê jî bidênê û hez nakin ku vegerin welatê xwe. Îro Ukrayna daw dike, yanî hikûmeta Ukrayna daw dike ku miletê na vegere, vegere welatê xwe, vegere her kes ku vegere mala xwe. Ew yanî em bi xwe wek hikûmeta Ukrayna daw dikin li Ewropa ku wana vegerînin. Belê yanî dewletek ji wa dewleta Almanya resmî cewab dat got em ku ew kesana hez nekin bizîvirin em nikarin kesî zor bikin û vegerînin. Ez behwerim Serê 100% eynî li ji bo Kurdê ê ê ê me ê li wê derkê li Ewropa ê berê li Okranya bûn. Ew jî eynî tişt ana gelek danûsandinên bi wan re hene. Ew jî diçin ziman wa jî îqame girtine eynî weke Okranya. Heger ew tev tev nav wî miletî bibin û tev kar bibin û tev îş bibin û tev xwendinê bibin kes wana nazîvirîne. Eynî tiştê ku ser Okranya tetbîq dibe ser wa jî tetbîq dibe. Kurdên me yanî li gor li gor texmîna te niha çend hejmara wan çi qasê yên ku li Ukraynayê mane Kurdên Rojava? Wek kêm gelek kêm mane yanî ez bawer im bi sada nemanet hemû tev de çûn derketin kêm kêm mane yekliba mane. Ji bo çi li Ukraynayê bûn doktor yanî dixwazim vê bizanibim Kurdên Kurdên wir bi xwe hene yanî Kurdên meselen Rûs Kurdên dema Yekîtiya Sovyetê ku çûbûn Okranya hene? Ji xeynî Kurdên ku ji derve çûne. Na, na, Okranya, Okranya nebûn. Li Okranya nebûn. Li Georgia hebûn, li dewletê di hebûn, li Kazaxistan wana hebûn, li Okranya nebûn. Hinek li hinek li Qirm hebûn. Nav teteriya Kurd belê wek cî yê wana bi kombûna wa û bi erdê wa û bi axa wa tune bûn. Yek liva hebûn yê zemanê muhacir bûn û hatine wê dekê sekinîn ema nine tune Kurd li Okranyayê. Kurdên me yên Rojava ji bo çi çûne Okranya? Yanî bêtir bi yanî ew mesela Okranya bi xwe kwîr û dûr ji bo Kurda. Yanî nemirê Mela Mistefa Berzanî di Okranya re çû. Ji Odessa derketî Bakirê çû çû Georgia û çû ji Cezîra Qerim derketî çû wê de. Yanî dan û stendinê Kurda û Okranya hîj zû ve zemanê Sovyetê bi hevdû ve ne. Belê bêtirê Kurdê me yê Rojava çûne Okranyayê hîj zemanê ku Sovyet bû bêtirî partiyê Kurdî rê didan wa. Bêpere alîkar didan Partiyê Kurdî, ew bi cî dikirin, bi xwendin dikirin. Hizba Şuî yê Iraqê bû, heger Hizba Şuî Sûrî bû, ew jî her sal sed cî didane wa. Bêtirî wa weke min li wê derkê jin anîn, zarok mindalê wa çêbûn, îşê wa çêbû, cinsî stendin û nasname stendin li wê derkê man. Yanî wekî dê tiştekî di tune bû. Ya di duwa Okranya ne wekî dewletê Ewropê yanî tevgera miletê Okranî weke miletê me yê şerqî ne. Yanî adat û teqalîdê wa ez bi xwe nahisim ku ez kesekî xerîb im li wê de ne sinfê di duwayê ya yê siyayê ew tişt li ba Okranya tune ye. Li Ewropa hene ew. Rûs li Ewropa li hinek welatên Ewropa hene yanî Zêde ji biyaniyan hez nakin, ne hemû be jî lê hinek ema Okranî jî bo yekê tên tawanbarkirin yanî dibêjin Okranî zêde kêfa wan ji xerîban re nayê. Na, ev tiştaya tiştekî ne rast û ne dirist e. Ev 43 salê me ez li Okranya me. Yanî hemû derî ber min vekirî bûn, hemû mal ber min vekirî bûn, weke xwişk û bira bûn. Min nedîtiye ku heger hebin cemaetê yê yê nêzîkî hidûdê yê Polonya, yê hidûdê Hungarya, yê hidûdê yanî wa sînora dibit. Ez nedizanim ema hemû cê di deverê di ti ti qet min nedît rokê ji unsirî yanî ne bes kurd tenê heger kurd heger ereb heger yê asêwî heger yê efrîqî qet min nedît ev ev tişta ye. Baş e doktor li Ukrayna kurdên me ku der yanî gihîştibin astên bilind çi di xwendinê de, di warê zanistî de, di warê bîznes de hene? Belê belê hene kurdê me îro ê ku textor in ê ku eyn bûne bûne serokê nexweşxaneyê li nexweşxana li Ukraynayê li Ukraynayê hene şêwermendê endamê parleman hene li Ukraynayê kurdê me cihê xwe girtine. Belê kurdê ê yê Ermînistanê li li Ukraynayê ê ê ziyadtir bêtir ê xwedî sermiyan in, xwedî bîznes in, xwedî ticaret in. Kurdê Yêzîdî yê me hene kurdê me cihê xwe girtine. Behsa tiştên teze ên Ukraynayê bikim, 100% wê tu piştgiriya Ukraynayê bikî. Tê bîra min berî salek ez dibêm belkî berî du salan bû. Min kirî mîvanê xwe te her digot Rûs pêş nakevin, Ukranî wê bi ser kevin. Lê di van du salan de diktor gelek bajarên Ukranî çûn û gelek Kesên mezin di hikûmeta Ukrayna de ji aliyê Zelenskî ve hatine bi dûrxistin. Nêzîkî 40 milyar dolar ku alîkarî çûbû ji bo Ukrayna dibên hatiye dizîn, wenda bûye. Meselen Medvedev cîgirê serokê Encûmena Asayîşa Rûsya li Şîşanê li Çeçenistanê dibêje em ê herin Kîev ji ber ku Kîev bajarekî Rûsî ye. Beriya du sala dema ku Ew dîtinek çêbû di riya qenatê Rodawê. Ez behwerim hindî Okranya hind jî eskerê Rûsî ser sînorê Kîev bûn. Temam. Piştî piştî wê nav ew derxistin û ew ji Kîev derxistin û heta gihandin sînorê 2014 gelek jiya. Di vê salê de jî Gelek erdê xwe vegerandin, belê tu bi xwe zanî yanî Okranya bi xwe bi tena xwe nikare beramberî Rûsa bisekine li ger heger hejmarî eskerê wê heger sîlahê wê na yanî Rûsya em bixwazin em nexwazin dewletik mezin e dewletik bi xurt e bi sîlah e yanî digotin Okranya dewleta di duwayî ya cîhanê de piştî Emrîka bi sîlahê xwe bi eskerê xwe bi her tiştê xwe. Belê Okranya Rûsa digotin digot sê roja demê Kîev bistînin. Belê ev du sal derbas bûn yanî paş divegeriyan ji destpêkê de. Û ez bawer im ew kêmasî ew ana ku derbas dibin kêmasiyê ku nihaka ku hene ew jî kêmasî girêdayî ne ne miletê Okranya vi ne bi bi fedekariya Okranya girêdayî vi bi alîkariya derve bi sîlahê derve vi ê ku tê ji Okranya re. Yanî ji heyva Şeşa de ev bû teqrî heyva niha de teqrî ev bû şeş mang Emrîka yek parçe sîlah nedaye Okranya û yek dolar jî rê nekiriye Okranyayê. Bi wilo ew ew kêmasiyê ku çê dibin haka ku di şer de berîn haka min got yanî hemû têkeliya Okranya hemû ser sîlahê derve ye, hemû ser perê derve ye, belê bi miletê xwe, bi xelkê xwe, bi xortê xwe, bi canê xwe şer dikin. Belê bêyî bêyî sîlah û bêyî pere Okranya nikarin. Yanî. Wê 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 erdê xwe biparêzin û erdê xwe vegerînin carik de. Ji bo wê na eger ew kêmasî ew kêmasî hene ji bo wê na ew kêmasî dibin. Ew li ser meseleya ku demekê hêzên Rûsî nêzikî Kiev bûn û vekişiyan Putin got yanî Serokê Rûsya Vladimir Putin got em li Îstanbulê xapandin yanî me rêkeftinek îmze kir piştre li gora wê rêkeftinê jî me hêzên xwe paş vekişandin piştre jî ew rêkeftin avêtine sepeta gemarê. Doktor dibêjin hêzên Ukranî li kolanan digerin xort xwe vedişêrin ji bo ku neçin eskerî hinek maske li xwe dikin ji bo ku bi wan maskan derkevin dervayî sînorê Ukrayna ji bo ku neçin eskeriya li dijî Rûsya tiştekî wisa heye? Tiştê wisa heye dirist e. Dirist e tiştê wisa heye ê maska li xwe dikin ê ku derreviyanê ji derve naxwazin şer bikin ê ku tendirê malê xwe de xwe veşartîne. Yanî di nav her miletî de ev tiştana bes ew tiştê ku êst ana ku behsê wa dike ew tiştana yanî ne ew ew hejmarê ê ku heme hemû milet û hemû yanî îro roj yek milot yek milyon nefer miletê Ukranî raştî çek û şer dike. Ez bawer im ku ku pêwîst be ana ku nîv milyonê dijî bidin ev nîv milyonê dijî wê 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 raje sîlah û wê şer bike. Belê ew ew nîv milyona ye divê tu bi sîlah bike, divê tu bi çek bike, divê tu bi bi nan bike, divê tu bi bi miaş bike heta tu karibe. Ya mişkile ne ne di pêwîst pirsgirêk ne ya nîv milyon kes e ku tu rêke şer bike aka wî na tu perwerde bike, wî na bi sîlah bike, wî na bi çek û berg bike hene. Ema ew kesana ê ku nav her hemû mileta de hene. Ê welatparêz jî hene û ê mît jî hene. Her roj kesê mîtê rûsa jî digirin. Li li Ukranyayê ye ku malûmata didin îstixbarata û her derê way way. Belê ew kesana ne ew hejmarê ê zêde. Ne hejmarek zêde tu dibêjî. Baş e. Xema Ukrayna derdê Ukrayna ew bû ji xwe yanî yek ji sebebên derketina vî şerî bû berî du salan di navbera Rûsya û Ukrayna de ku Ukrayna nabe nêzîkî yek NATO bibe. Nabe Ukrayna bibe endamê NATO. Li gor nerîna te vî şerî Ukrayna nêzikî NATO kir yan ji NATO bi dûr xist? Li gor nerîna ku em em dibînin û em li meseleyê dinarin, em bawer in mesele ne mesela ya nêzîkbûn û dûrbûna NATO ye. Yanî dewleta Ukrayna dewletekî serbixwe ye, îtîrafa dewletî navdewletî pêv heye, her tişt ew miletê Ukrayna biryara xwe dide. Tevlî NATO bibe, bimîne Hiyadî bimînî serbixwe bimînî çi ew biryara wê nayêt. Belê em bi xwe dizanin ino siyaseta a Rûsya a a Putin ku yanî bêyî Rûs bêyî Ukrayna nabe dewletik yanî mezin û dewletik ku bisekine beramberî Amerîka ya beramberî dewletin de ji bo wilo yanî timaya wêna ji roja roj de tê de berî ku Ukrayna dawa NATO bike û derbasî NATO bibe. Ok ji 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 Putin dibe dibe şaştî bû ku Sovyet ji hevdû ket, şaştî bû ku Ukrayna bû dewletek cuda, wana Rûs in, dewletê ew jî axa wa Rûs in, miletê wê Rûs in. E mesela bawer baweriya min de mesela NATO meselak ewa ya bes bo yanî pê biaxive ew mesele ya na ye em em bawer in ne ne ji bo vê nayê. Û Ukrayna der derbasî NATO nebe jî dev jê bernade Rûsya û naxwaze serbixwe bi Ukraynayê. Doktor zor zor spas mala te ava. Doktor Ferhad Elî Şakir nûnerê Wezareta Derve ya Ukrayna ji stûdyoya me ya Silêmaniyê.